Vê sibê jî ji hinek aliyên medyayên cuda agahî derketin pêş bi taybet çarçoveya qanûnî naveroka wê hat parvekirin. Ez kêm yani wisa kurtasiyê min hinek dixwazim parve bikim ev jî girîngin ji ber ku rojeva me jî ev e. Li gorî agahiyên ku hatine bi destxistin wisa tê pênasekirin ev ji aliyê hinek medyaya ve tê gotin ji bo şopandina pêvajoya çekberdanînê wek beşek ji pêvajoya aştî hatiye ragihandin ji bo hevrêzkirina pêvajoyê û ji bo ku endamên rêxistinê bi rêbazên wekî rehabilitasyon û kar yani ji bo wan kar bê dîtin ji nû ve tevlî civakê bibin komîsyonek taybet dê were damezrandin. Ev yek. Dîsa serokê komîsyonê ku wê dê ji bo mîsogerkirina entegrasyona civakî were ragihandin dê ji hêla serokkomar ve were destnîşankirin endamên wê dê ji hêla wezaretên destnîşankirî ve ev jî werin hilbijartin. Dîsa dibêjin rastiya ku rêxistinê çekên xwe danîye yani ev bê eşkrekirin û hebûna xwe rawestandiye dê di biryara serokkomar de jî were tomarkirin. Qanûna çarçove her wiha hûrguliyên çewaniya pêkanîna berdana çavderêkirî diyar dike yani di bin çavderiyê de wê bimînin kesên ku çekê xwe berdane heya demek dirêj endamên rêxistinan ên ku îlan dikin ku wan dev ji çek berdane dê li dadgehên cezayên bilind ên li Anqereyê werin darizandin dê serbestberdana wan bi şertê çavderî were dayîn. Lêbelê sûcên giran ên wekî kuştina bizanebûn û îşkence dê ji vê bendê werin derxistin. Tawanên wekî endamtiya rêxistineke terorîst û propagandayê dê bi şertê kontrolkirinê werin cezakirin ji bo tawanên ku cezayê wan ji 10 salan kêmtir e cezayê kontrolkirinê dê 4 salan bidome. Kesekî ku cezayê wî 10 sal be heya 4 salan wê dibin kontrolê de bimîne. Ji bo tawanên ku cezayên wan ji 10 salan zêdetir e cezayê kontrolkirinê dê 6 heta 7 salan bidome. Endamên rêxistinê yên ku divê heyamê de sûcên din nekin dê wekî ku sûcên xwe yên berê qedandine werin hesibandin kesên ku di dema cerbandina xwe de sûc bikin dê ji bo her du sûcên cezayê girtîgehê bikişînin hemû biryar dikarin werin îtirazkirin bi vî şêwazî naverok tên parvekirin ji aliyê hinek medyan ve dibêjin ji bo Abdullah Öcalan tê rêketineke taybet tune ye her wiha hat hînbûn ku di pêşnûmeya qanûna çarçoveyê de ti xalên derbarê Abdullah Öcalan de wê neyên destgirtin tê destnîşankirin ku hikûmet ne bi dile di vê mijarê de taybet mijara Abdullah Öcalan de ne bi dile ku gavan bavêje lê dibe ku piştî danûstandinan rewş biguhere qanûna çarçoveyê ya ku dê were derxistin dê bi demê ve sînordar be bi heyama plansazkirî ya 3 an 4 salan wê ev qanûna çarçoveyê bidome lê dibêjin ji aliyê parlamentoyê dikare heya ev heyama qanûnê yani dema wê her carê 6 mehan dirêj bike herî zêde jî dikare 4 caran vê mijarê yani ku 6 mehan dirêj bike 4 caran dikare vê bike. Ev ji naverok ji aliyê hinek medyayan ve tê parvekirin di taybet pişta xwe didin ku ev serokê Meclîsa Mezîniya Tirkiye ku hevdîtinan partiyên siyasî re dike hinek partiyên siyasî van ji nava wan partiyan van çavkaniyan ku agahî didin hinek medyayên cuda vê sibehê jî medyaya Tirkî bi vê şêwazî derketin pêş me jî xwest parve bike encam de nûçe jî hebûn divê derbarê de me daxuyaniya Abdullah Öcalan peyamê wî jî parvekirin dema ku hemû tên gel hev hinekî rewşekî çawa derdkeve holê kêm zêde tên fêmkirin